Belê temaşevanê hêja û delal ev dem û hemî demê we xweş bin. Dîsa ji bernama taybet ji ekranê Laleş TV em bêjin dem baş. Bernama me îro bernama gelkî gelkî taybet û cidde ya. Em hewl din îro dayikek me yê Êzîdî li vir hazir e hem dengbêj e û hem jî kî gotî gelek çîrokê ê xelkê me yê Êzîdî ye ji herêma Xalta Zanê, Meta Emşa, Yaşar Em û Ûn û Kamera Laliş TV û bernama taybet em bi hev re Meta Emşa Yaşar nas bikin. Me tên bêjin tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Xwedê ji te razî be. Em xwazin bi rastî bername bername balkêş e û lo dayikek wek te di vî emrî de strana bêjî û kilama ê Bi zimanê me bêjî em dixwazin pêşî zanibin Emşa ya şariş ku ye û ji kê fêrî stranê bûye. Ê bi Xwedê ez navê min Hemşa Yewşan e. Ez keça Brahîm im. Belê. Ji mala Kalo Mîro ye. Belê. Ji mala Kalo Mîro ye Şehdikî me. Belê. Rehmetiyê bavê min dengbêj bû. Belê. Rehma Xwedê lê be. Rehme li miriyê te be. Vê ca bavê min bi kur ve çû ez pê re bûm zav hijm dikir. Belê. Keçik e tenê bû. Vê ca bavê min digot îca kêfa min jî jê re dihat min guhê xwe didayê. Belê. Xwedê ez nehedeh salî bû. Vê ca bavê min digot ez jî li berê rûdiniştim hinga digot kêfa min jê re dihat min zav guhê xwe didayê. Belê. Vê ca min jî xwest ez bêjim. Hinga min got min ewil bavê Şikirî got. Erê. Enga min dest bi strana kirim ewil bavê Şikirî got. Ku salê bû tê bîra te? Ê bi Xwedê hingê tiyazî û ti jî tune bû em e li gunda bûn bi Xwedê ez nizam çi sal bû ez rast bêjim. Belê. Çend salî bûyî tu teqrîben wextê te stran got? Bi Xwedê bira min deh kiribe ancax min deh kiribû erê bi Xwedê. Belê. Hinga min dest pê kir. Wextê tu bi rehmetî bavê xwe re çû a li dîwana a got yanî. Li civata bû, bi çi rengî a stran wextê? Na bi Xwedê ez wî neçûne dîwana, lê bavê min distira, bavê min li ba xelqê jî distira, te dî yekî bigotayê distira. Yekî kêfa jê re bihata bigotayê distira. Belê. Lê bavê min li malê min wî bi hev re digo, em derketina Te dî meriv derdikete çiyê çolê min wî bi hev re digot. Belê. Lê ez wî bi hev re neçûne dîwana. Belê. Heta çend salî te ba te bi rehmetî bavê xwe re got. Tu bûyî meselen wextê ji deh salî te dest pê kiribe tu bûyî çend salî bavê te emrê xwe dê kir? Xwedê heta 12 salî me bi hev re digot em ji gundê xwe hatine Qubildor. Em li Sîlexerê bûn. Em li gundê mala Hecî Silhedîn bûn. Mala Dîbon e. Belê. Xwedê em ji wirê hatine Qubildor, ez ê hingê 12 salî bûm. Û sal wergeriya salê, sala min li Qubildor qediya û evan ez xwestim ez hatim. Mana tu li gor tu bêjî teqrîben 14 salî bû wextê ge. Erê bi Xwedê 14 salî ez hatime ba zilamê xwe. Zilamê te mervê we ya wek ez bawer Na bi Xwedê ne mervê me ye. Ez 14 salî hatime balê, birayê min jin revand. Birayê min jin revand hingê meriv rast bêje tineyî bû. Qelen da standin. Pere tine bûn, ez dame wan qelenê min jî da wan. Ha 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 belê belê. Qelenê min da te dî mala Emîn qelen danê ewî jî da wan. Belê belê. Erê wele. Piştî ge tu hatî ba Apê Emîn we gotiye Apê Emîn ew jî tê naskirin dengbêjkî ji dengbêjê Êzîdxanê ye û gelek strana zanê. Te pê re dewam kir stran yan carna we tev distira? Xwedê na. Xwedê hinga ez gihîştimê min dev strana berda. Min dev strana berda tu jî weke kurkê min î weke birakê min î zarok çêbûn. Belê. Zarok çêbûn bi Xwedê ewî jî nedigot min jî nedigot. Em çûne bajar. Belê. Keçika me ewil çêbû em çûne Eskendirûnê em çûne bajar. Îca em li wir man bi Xwedê 15 sala min li bajar re man. Belê. Em ji wir hatine Almanya. Erê. Baş e ew stranê ku rehmetî bavê te ji te re gotin çend sal derbas bûn û te stran negot ji bîra te neçûn? Na bi Xwedê. Na bi Xwedê ji bîr. Hingî gava rehmetiyê bavê te a got ev yaziya te ew hebû te ji xwe re yaz kirin yan ne wilo bes ji qefan de bû? Xwedê tev ketibû serê min bi Xwedê yazî tune bû yazî tune bû tu zanî hingê yazî tune bû. Belê. Erê bi Xwedê. Can can enga ku ev tenê dima min ji xwe re digot. Ez rast ji te re bêjim. Belê. Can enga ev tenê dima min zarokê xwe dihejandin ev tenê dima min ji xwe re min digot. Enga ev tenê dima min ji xwe re digot. Belê rehmetî bavê te behra bêhtir wextê gi stran stranê timî şera a gotin yan stranê eşqê a gotin çi stran bû ga ga bê bîra te? Xwedê ê şera jî digotin û ê ê dilika jî digotin. Belê. Ez bawer im te got ji rehmetî bavê xwe te pêşî firî fêrî strana bavê Şikrî Ya Hawar Delal. Ya Hawar Delal bavê Erê Xwedê ewil min Hawar Delal got. Belê. Kêfa min jê re hat min got. Erê wela. Em karin ji te guhdar bikin strana bavê Şikrî Emînî Ehmed. Ez ê ji te re bêjim. Ji bona xatirê te û Laliş TV ez ê bêjim. Saet xweş. Belê temaşevanê ji ew delal em ê dorê bidin meta Emşag û strana bavê Şikrî ye ji me re bêjin. Kerem kir. Were ha wer delal ha wer delal ha wer delal bavê Şikrî û swarê sîqalo wot delal lê û bavê Şikrî swarê sîqal heyrana te me û çem û çemê lo wo bi şêrî û kelek vana kelekê xwe berdane lo wo du gemî. Û ê derbas bê li Zaxora lo Zeynalî. Û ez ê cihabekê bişîn me pey bavê şikrî swarê sîqal û vî axayê lo wo remanî. Û bira were bibe mêvanê min qozaxê lo wo mizerî. Û sîng û berêm sore spîne tere nazikên bînane û vî hevrîş mêlo wo seteşî. Û bira ew simbêlê sore sosinî silavê bikin û li baqê lo wo reşkezî. Û min got gelê gundiya û cînara gazin û loma ji min nekin. Ê îsal heft salê min e bi 24 dilalom dilketî. Û gava deqanî vê şevê bavê şikrî swarê sîqal û têkeve ber sîng û berê min qozaxê lo wo mizerî. Weke salê meriv rabe ji xwe re berxê berde lo wo li ber mî. Û ez ê salay sal bibime pelê nav çavê Wesîla Xelef ê nawele darê lo hewîtî. De hawer delal hawer delal hawer delal û çiqat delalî kuroyê. Belê meta Emşa dengî li dinê bê bi rastî strana gelkî xweş bû ev ez bawerim ev strana te got te malek jê got. Hê malek e. Stran çiqasî dirêj e? Ê bi Xwedê hê gelek maye. Gelek maye. Wek va strana hal û. Hê sê mal çar mal hene. Belê. Wek va stranê hal û dirêj û wî. Dengbêjî dengbêjiya me berê xweş e lo. Belê belê. Kultura me ye. Belê lewma jî me hûn kir mêvanê bernama taybet ser ekranê Laliş TV. Wek va stranê hal û dirêj gava rehmetî bavê te ji te ra got çend cara al cem te dubare kir heta te fêrî stranê bû yanî heta stran hema a ket serê te. Ê bi Xwedê li ba min digot, bi şev digot cana sisiyê şevê radibû digot. Bayim kêfa ji te. Kêfa ji stranê re hat. Sisiyê şevê şiyar dibû digot, Diya min digot heyra tu nayê lê em razên, tu dawa çi dikî. Vêca bi şev jî digot bi roj jî digot. Vêca bi gav sed dikete guhê min. Vêca ewî çi digot min jî dikire serê xwe. Belê. Biranî te fêrî stranê nebûn ji dîlê te ve ji malbatê? Xwedê birayê min î mezin jî dêje sê birayê min hebûn. Xwedê birayê min î mezin jî digot, ê piçûk jî dêje wele ê navê ê navî nedigot. Nedigot. Ê navî nedigot. Yanî stranbêjî ji bona wa wek tu bê tişkî roja nebû xweş bû meselen kêlîka hûn aciz bûna. Ê stran xweş e xweş e. A belê hûn hev di top bûn carna malikik te got malikik bavê te got. Erê min û bavê xwe me bi hev re digot. Li malê de bas. Ca bavê min digot bêje. Tedî hingê hingê kêm xelqê digote qîzê xwe û bûkê xwe bêjin. Belê rast e. Bavê min digot bêje. Digot dengê te xweş e dengê te weke yê diya min e dengê te xweş e diya min jî dengbêj bû. Bêje. Belê. Digot bêje keçan. Bi rastî li ba me êzîdî em nabînin kêmasî meselen keçê me, xwişkê me, dayikê me strana wan bêjin. Li dîvlî strana wextê ge carna meselen daweta çêbûn, şahiya çêbûn carna pîrek bi xwe bi xwe a toplum bûn. Erê ew jî kêm kêm ê daweta digotin ê se bûkê. Ê malbata te meselen ta gotin. Mesela birayê te zave ye û daweta wî ye û. Ê erê digotin digotin daweta kî çê dibû se zavê jî digotin se bûkê jî. Dikarî strana ser bûk û zava bêjî wextê ge mesela a roja henê a çûn ma go berbûrî û xêl û. Ya se bûkê karim ji te re bêjim. A de okey de em ê strana ser bûkê. Ew axlêlê çê dibe min min di koma laliş de jî gotiye min koma laliş hîn kir bûne yekemîn. Belê. Em xwazin em xwazin ji mamosta wan guhdarî bikin. Ji kîja? Ji te yanî. Saet xweş. Mamosta ya Koma Laliş ya Getehînî strana ser bûkê kirî. Lê belê temaşevanê ji ew delal ew. Ew axlêlê çêdibe. Tedî strana ewil axlêlê çêdibe. Çi bêm xwazin ji te guhdarî bikin. Tu hazir î? Hazir im. Baş e dê temaşevanê ji ew delal em ê ji me te emşe strana axlêlê guhdarî bikin. Ax lê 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 hevalê ax lê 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 hevalê Gewrê bozê çav xezalê gewrê bozê çav xezalê Te xêra kir aliyê malê te ava kir mala zavê. Xwekam bavê te mezin e, dadam bavê te mezin e. Bajar kirî sero bin e, bajar kirî sero bin e. Ti par qîz bû îsal jin e, ti par qîz bû îsal jin e. Xwekam bavê te pê çûke dadam bavê te pê çûke. Bajar kerî sûk bê sûk e Bajar kerî sûk bê sûk e Ti par qîz bû îsal bûk e Ti par qîz bû îsal bûk e Xwe kam dayka te nemîne Dadam dayka te nemîne Gava cîkê te hêltîne Gava cîkê te hêltîne Derziya nexşa ew dê bîne Derziya nexşa ew dê bîne Xwe kam hevala havînê Dadam hevala havînê Xwe kam gulal nisêbînê Dadam gulal nisêbînê Ez têr nabêm ji tew vê bînê Ez têr nabêm ji tew vê bînê. Spasiya te vê stranê kin me ta emşev rastî stranî gelkî xweş in. Her wextê ser bûka û ev stran a gotin ez barim qîza a li we vegerand yan pîreke dijî. Me digo yeke dijî li me dizivirand. Belê. Stranê halo di ber rengê paleyiyê de jî ez barim a gotin carna çûkayî. Me se bûka digotin ana hinga ku hinga bûk dertanîn. Ev ê bûka ne bes ê paleyiyê jî hebûn di vî rengî de. Ê paleyiyê jî hene. Hinga bûk dertanîn ev digotin. Belê. Wek xerîbiya bûk bûkê tînin bîra wê wilo. E e e. Gelek cara wextê bûk ji malbavê ya derxistin ev stranî de hebûn başqa a gotin. Ê bi xwedê hebûn gele hebûn. Wek ku strana de a gotin. Yek wilo kurtayî yek kurt yek kin. Ev tedî ev edêjim. Erê. Malê vê gelek in. Belê. Geleke di jî hene bi Xwedê. Nga me me digo me biro me ji dê û bavê xilas kiro me di ava çem derbas kiro gele tiştê wisa hebûn. Belê belê yanî wilo Ev vêga ev min ji xwe re me. Mesela min dêhnê xwe da stranê wexte te behsa dayikayê wî kir te got te wek tu bê malbav xalî kir û mala zavê te ava kir. Wek va strana û zanin bengeha wê ji kur hatiye yanî Kê berî we gotiye? Bavê te jî ev stran nagotin rehmetî bavê? Na bi Xwedê bavê min ev stran negotiye ez ê rast bêjim. Ev stran pîreka digot. Eva se bûkê pîreka digot. Belê belê. Vê ca min wê salê eva beriya pê şeş sala min koma lali şîn kir. Vê ca min digot ew jî li dû min dihatin. Şeş meha min wahîn kir. Em çûne Mêlîcanê em bûne yekemîn. Belê belê. Meta emşe stranî di di rêzê de ku stran tê bîra te tu ji me re stranek dua bêjî yek dengbêjî. Dengbêjî? A. Te ba te bavê Şikrî got û ev van ha ser Bavê Şikrî malek got bes e. Bes e ma ma te got ti carek di dubara nake te pêşî temam kira bes e. Stranek di ge bala te kişînî ti rehmetiyê bavê xwe ti pê jê hîn bûyî tê bîra te. Ê ka Şêxedînê ji te re bêjim. Şêxedînê bêje. Stranê ge tu pê kêxweş e bixwazin tu bêjî. Saet xweş. Dê em hûn û me te emşev strana Şêxedînê tên ha ji me re diyarî bikê. Şêxa delal min go miyarî kê lê te yarî kê Here lê lê were lo lo. Wele min ê desta vête singû bera û memka şêxa de la êl Ay lê memka spî kê êr ê here lê ê lê ê were lo lo. Şêxa delal derû cînaral min û şêxa de la êl ay lo gudarî kê êl. Here lê ê ê lê ê Şêx Kubarê min. Wele çûne li ba xelqê alêm ay lol me gilî ê kê êr o were lê ê ê lê ê lê Şêx Kubarê min. Wele xelqê alim Xwedê jê razî be ew ê derdê dila zanîbû. Wele semin û şêx Xadê lo êl ay lo sitarî kê êr ê here lê ê lê ê. Lê Şêx Kubarê wele go zaroke nezane wele ji xema dilê min wê rê û ê lo bêfamî kê here lê lê. Ma ne ma ne ma ne ma hewne e ma e ax lê şexedî e ne. Belê me te hemşe gelek gelek spasiya te kim rastî. Gelek spas te re jî. Îro te moralkî xweş da me. Saet xweş. Dayikek wek te mêvanê Laliş TV ya û gotî Laliş TV mala her keskî Êzîdî ya, dostê Êzîdî ya jî ne. Saet xweş. Xwedê qeweta te jî bide tu vê programê çêdikî. Em gelek gelek Tu jî efendî, tu jî delal çêdikî, tu jî efendî. Saeta te xweş. Saeta we jî xweş. Meta Emşê min bîn li ser bûyerê strana carna di govenda de ewl û reqisîna destê hev digirtin. Stranê Dîlanê ku stran wa gotin? Xwedê stranê Dîlanê gelek in. Tu bixwazî ji te re kê bêjim? Hoy hoy dilo. Arê wala gelkî kêfa me yê werê getê. Zaten me talî vir tu ji vir strana ji me bijî va me tile alî getê ji me re. Ê wala tiştê ji me re zî ji we re bêjim. Saet xweş. Hoy hoy dilo hoy dilo hoy hoy dilo hoy dilo moriya mircan hasilo. Moriya Mircan Hasilo em ê îşev lê kur bin em ê siba lê kur bin Êl sepira Batmanê êl sepira Batmanê Xweş tê dengê Elbanê xweş tê dengê Elbanê Ketime milê Rêhanê ketime milê Rêhanê Hoy hoy dilo hoy dilo moriya mircan hasilo Em ê îşev lê kur bin em ê siba lê kur bin Êl se pira ho pêo êl se pira ho pêo Xweş tê dengê to pêo xweş tê dengê to pêo Ketime milê gewrêo ketime milê gewrêo Hoy hoy dilo hoy dilo hoy hoy dilo hoy dilo moriya mircan hasilo. Em spasiya te kirin me te emşê stranî gelek gelek xweş dibêjî bi rastî stranê ge tu bêjî ez bawerim gelekî dirêj in lê seba bernameyê min bêjî bo xatirê ge wilo gelek renga tu ji me re bêjî Saet xweş. Strana hindik hindik yanî her stran du parçe sê parçe em bêjin tê bêjî wekî din bêjin Saet xweş. Bo xatirî te karibî gelek tişta ji me re bî. Me te emşî li herêma we ji xeyne te dayîk xwîşka stran gotin. Ê bi Xwedê hinga çûne bûka digotin, cana li ber destara digotin. Ya rast berê newêrabûn, pîreka newêrabû. Ji zilamê xwe, ji malbata xwe digotin hûn pîrek in nebêjin. Belê. Te dî dengbêjî. Belê. Vêga bavê min digo bêje. Her kesî newêrabû ji ber zilamê xwe û famîla xwe, malbata xwe. Bi rastî dengbêjî eyb bû di Rojhilata Navîn de ge pîreke bigota bi aqlê min Hingê digotin eyb e, digotin pîrek bêjin eyb e. Eyşe Şan hebû rehma Xwedê lê bê a got carna Meyrem Xan ez Got fermalû bû. Eyşe Şan got fermalû bû çû di Iraqê re derket. Belê belê her malbata wê jî li qarşî wê bû ziba wan. A sihet xweş. Stranê li ber destara ragotin tê bîra te ku stran nagotin wextê ge destara hêrtin. Ê bi Xwedê destara bi Xwedê me digot me gele digot bi Xwedê vêga ez karim yekê ji te re bêjim. Wextê destar wa ahêrt wa çi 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 xwarin wa ahêrt genim bû nîsk bûn savar bûn çi bûn? Ê bi Xwedê savar bû şîş bû te dî hûrik jî jê çêdibû erê Savar bû, şîş bû, me çê dikir, me savar dikeland, me şîş dikuta. Wextê we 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 digotin çend saeta a dewam kir meselan we savar çê kira yan şîş bûa yan dan Ê bi Xwedê se se zaf bûn û hindikê hineka kêlek çê dikir, hineka deh elb çê dikir. Vêca sem. Yan we gund hemûyî di rokê da çê kir yan wilo a bi dorê kirin? Xwedê hinga dikelandin hema bêje teva bi hev re dikeland. Hinga kûrik çê dikin, gu kûrik çê dikin vêca gu yekî dikeland ê jî dikeland. Vêca teva hema wisa li dû hev rojekê du roja teva dikeland. Belê. Ca me jî tê bîra min wextê gama çê kir ma got savar vêca sîtilê mezin hebû. Gundiya hemû a sîtil ez bawer me aj der kir. A bi heq tanîn vêca. Me erd sihand û me se erdê rast dikir. Belê belê. Tê stranek ya ser desta re ji ber hazir bê jî. Ê tu zanî erê ez vê yekê ji te re bêjim. Walla kêfa me gelek tê dê ew min ûn we te emşev stranek ya di ber destar ya xweş wextê ge destar a xweş hêrtin. Kerem ke. Lo lo kuramo şara pîvazê dotman bi gorîm şara pîvazê Qutkê kuramêm gaza ji ber gazê Qutkê kuramêm gaza ji ber gazê Bi min axa ye bi xelqê tolazê Bi min axa ye bi xelqê tolazê Lo lo kuramo mişara titinê dotmam Lo lo kurapo mişara titinê dotmam Bi gorî mişara titinê Îsal heft sala li ber quraftinê Îsal heft sala li ber quraftinê Kurramê min e û ê min nadinê Pismamê min e û ê min nadinê Lo lo kurramom kîsik nexişand Dotmam bi gorîm kîsik nexişand Îsal heft sala di mal de hevrişand Îsal heft sala di mal de hevrişand Kurkê beyanî li ber xwe hilkişand Lawkê beyanî li ber xwe hil. Belê Meta Emşem gelek gelek spasiya te kin. Gelek spas te re jî. Meta Emşê gelek cara li ba me tê bîra me li gund ma got şiîra wextê a kirin nava nav savêr û. Şiîre dibirîn. Ay saet xweş. Li ba we jî ew tişt hebûn. Erê bi Xwedê me jî şiîre dibirîn. Me hinga savarê xwe çêdikir me şiîre dibirîn payîza keçik meçik Her şev yekê hevî pîrekekê hevîr bikira. Belê. Her şev pîrekekê hevîr bikira vêca çiqa keçikê gund hebûn ê biçûna û ê ji wan re şehîre birîna. Vêca bi desta. Erê ba me jî bi desta. E bi desta. Gelo wan carna wan wextî hûn li hev civiyan wa çîrok ji hev re gotin yan wa wek niha stran gotin yan wa behsa çi kir? Ê bi Xwedê ez ê ser xwe bêjim. Carê keçika digote diya min bavê min dengbêjî zanîbû, bavê min çîrokê zaf xweş digot. Hinga bavê min çîrokek digot bi hesabê min du saet jî diçû. Vê cama ji te bûa tu li balê rûnî ji te re bêje. Heft care ji ba televzona xweştir bû. Bavê te bantnî wî tiştnî wî nin arşîfnî wî. Xwedê bantî tinin. Xwedê em bavê min zû extiyar bû. Bavê min çar cara zewiciye. Aha, çar pîrek anî. Bavê min çar pîrek anîne, diya min ya sonê ye. Belê. Îca bavê min, min fam kir, ez bîrawerî xwe bûm, min hinekî jê fam kir, ez hinekî jê hîn bûm, bavê min extiyar bû. Belê, belê. Zarok ji wa pîrekê di jî hebûn? Xwedê çar pîrek anîne ez û birak hene. Şansê wî pîrekî dimirin û zarokî dimirin. Te dî ewî digo ez nizanim. Belê belê. Diya min ya sonê ye. Aha. Niha bes tu birakî te ne anî? Birakê min ji yekê ye ez jî ji yekê me. Aha. Hûn here ku ji pîrekê ne. Erê û di birayê min jî ji dê hebûn. Diya me yek bû. Erê erê belê belê belê. Em vegerin ser bûyerê wextê keçika li gunda gihan heva şiîra birîn wa ji civata xwe bi çi derbas kir ji ber ku tê bîra min ê me jî a çê kir bes nayê bîra min civata xwe a bi çi derbas kir ji ber gelek wext divî bû ji wan re. Ê bi Xwedê min çi dî ez ê raşta re bêjim derewa nakim heşa. Carê keçik meçika digote diya min digo hevîr ke digo metka Hacer rehma Xwedê li bavê te çiqa şev hevîr ke ê şhîra em ê wan şhîra birin Ji bo yê apê me Îbrahîm ji me re çîroka bêj. Vêca ewan dihat dibirî, bavê min jî ji wan re çîrok digotin. Ewan nedigot. Gelo rehmetî bav te wek çi çîroka gotin? Bêhtir ê herêmê bûn yan ê Sirhatê Êzîdiya bûn yan ê Mêrxasiyê bûn ê çi bûn? Tê bîra te çi Xwedê ê Ebûzêdê bin Helalî digot. Ya Mîrza Mihemed digot. Ya em zam gelek digotin vêga ne hinek nayne bîra min. Belê. Vêga ez weke ez e li vir im, vêga li mal bim tevê were bîra min. Belê. Bavê min gelek digotin. Her çîrok ji wan a çiqasî dewam kir wextê a ji batî re got. Ê bi xwedê bi hesabê min heta çîrokek digot en az du saet diçû. Wisa ya dirêj bû, vêca wisa xweş digot, wisa bê mane li xweşê meriv dihat. Belê. Telimî jê çîrok na. Ê bi Xwedê ez zanim, ez zanim lê hema vê gam çîroka nebêjin çêtir e. Ez zanim em nabêjin ku tu tu jê fêrî ku çîroka bûyî, ku çîrokê cî Xwedê ya Ebûzêdê bin Helalî ez karim bêjim ya Mîrza Mihemed ya ya Keçelok ya Gavanok gelek in çi zanim. Wek va çîroka carna jê te ji zarokê xwe re gotina. Ê bi Xwedê inga li bam bûn cana min ji wan re digot. Îca zarok guhê xwe didane alman û yazî alman cana guhê xwe didane min cana dikeniyan henek dikirin. Digoxle delal dê jî dikeniyan. Erê her tiştî te ji wan re got te ji te fehm kirin tu çi bêjî? Fam dikirin fam dikirin te dî belkî nizanîbûn ez çi dêjim ez tevî çi dêjim. Tê niha çi ji me re bêjî? Ez ê ji te re Edûla Mistefê bêjim. Stran ew jî ne ez He stran e. Belê. Tê belê temaşevana me guhdariya me te emşî bikin û Edûla Mistefê ne? Belê dê kerem ka. Lê lê Edûlê lê ha ê o lê ha ê lê ha ê lê ha ê Û xilxala linkutayê bazina zendê zerbadayê û kilê sibhanî li çavayê tê rabe fecara sibê û banga melê li me dayê. Wele min got der û cînar min got hemû me hisiyayê û dê jin yekî weke Şerîf Begê kurê mîrê me waliya û ji êvara Xwedê ve li ber serê Edûla Mistefê ye ê dike nake li pey nayê. O Edûlê digot de nabe, Şerîfegê de nabe û kêmaqilo de nabe, sewdal sero de nabe û ne bi xêr û ne bi silamet qet û qet jî ne bi ala be. Min ê soz û qirarekî ne temam sevîra êlê bi te re dabe û te ramûsanekê ji hinarê rûkê min dabe û bûye heşa mûşê bela xiram. Ez ê dikim û nakim bi ava bê lecûka şewitî î bi heft qalib sabûna Helebê û bi dermanê etara bi şûşê gulyaxê ê kevşîla te ji devê min safî nabe. Û Şerîf Begê digo lê lê Edûlê Edûla Mistefê û tê re beningê xwe lê xelişim û masê. Û tê re ber sindoqê li xwe ke xemla bûkantiyê. Ez ê bi destê te bigirim û te bavêjme ser pişta bozê. Û ez û te ji xwe re bigerin li ter û tara dinyayê. Û belkî Xwedê ya yekê rabe li ber berê min û Edûla Mistefê. Em ê hene qûntara çayê Şengalê ba mala Hemoyê Şero ê nawele mezinê Êzîdxanê. Ê belkî Xwedê ye Hemoyê Şero mezinê Êzîdxanê ê rabe li ber berê min û Edûla Mistefê. Saet xweş meta Emşê dengî li dinê bê. Bi rastî em gelek kîfxweş bûn îro hatibûy mêvana me. Bi cara yekemîn e ez bawerim dayikek wek te halo qedir giran ge îro bûy mêvana me. Mêvana mala xwe ya Laliş TV ya. Meta Emşê gelek cara Bûyerin bi serê mesel miletê me tên xwazin insanek dengxweş meselen li wira hazir bê dilokî bêje em bê dilo. Mesel noxtê dûr ji va da gava mirîkî bi heyf mirê yanî tiştî hat çêbin. Carna ji te hatî daxwaz kirin meselen dengê te ha xweş ti li deverna li şûna li mala tiştî. Ha se miriya. Belê ha. Xwedê se miriya dêjin jî ez nabêjim. Ez zanim. Ez ê se miriya zanim. Xwedê gelek gotin jî min negotim, se miriya negot. Têfa ta di me be strana wan tenê tu bêjî strana ser bûka wan ser. Xwedê dêjin jî se miriya nabêjim. Belê. Gelek cara tu hina guhdarî kî strana di vê stîla tu dibêjî de strana bêjin. Tu bêjî xwezî ez jî ji li ba wan bûma bi wan re bigota yan min ê ji wan xweştir bigota. Ê pane tu mesela strana û dengbêjiyê zanî. Tevî yekî zanî be yekî dêje zane. Belê. Ferz min got tu dêjî tu xweş dikî kêfa min tê ez jî min xwezî vêga min jî pê re bigota. Belê. Wisa ye. Belê. Stran wisa ye. Ji dîlî strana ve karê te di malê de arîkariya malbatê tu bi çi rengî kî? Ê bi Xwedê tu birakê min î, me zarok çêkirin û me mezin kirin û. Ev ez bawerim zêdeyî 40 salî hûn li Almanya ne? Na wela 40 sal neqediyaye. 85 de belê. 40 qediyaye? A, 85 de bê zêdeyî 40. Belkî. A. Nizam 40 qediyaye neqediyaye. Teqrîben 40 e. Got 85 de û ta hatibin teqrîben tam 40 ez bawerim. Ez hatime virê kurkê me çêbûye. Şeş mehê me qediyane kurkê me çêbûye, xulamê te be. Xwedê bî. Kurik vêga 38 e nizam sî û Xwedê ye nizam Huseyîn nizam sî û çiqas e. Cana ji min re dêje ji bîra dikim. Belê. Di malbatê de tu rojê xwe çawa derbas kî? Ê pazê çawa derbas kin Xwedê. Zarok we çêkirin û zarok mezin bûn û herek û ê zewicî zewicî ê çê xwendinê ez ber min hat û apê min tenê di malê de ne. Erê bi Xwedê me zarok çêkirin, li peyasê me çêkirin, me mezin kirin, me anîne virê, me li virê mezin kirin. Herekê mezin bûne û herekê şikir meslekek ji xwe re meslekê wan heye û Keçik jî û kurik jî. Şikir herekê meslekê wan î baş e û dişixulin û ji heqê xwe dertên, mala Xwedê ava şikir ji Xwedê. Mala Xwedê ava. Ye mezin, zarok mezin bibin qîma xwe li ba meriv nayne. Belê. Carna li dawetna te hazir bûyî meselen xelkê gotî be te em çî bixwazin tu strankê ser bûka bê, ser bûkê bêjî yan ser zavê. Ê Xwedê min gelek car gotiye ser bûka. Li daweta. E. Li ser E e e e. Li daweta Ekstra gazî min kirine ez çûme min gotiye. Gotiye tê werî li daweta me bê jî min. Ji bona xatirê wan çûme. Belê, wek di stranê Dawitê ta çi stran gotin? Ta bi sazê wan re got bes mihal û bi devkî. Ê bi Xwedê nawale min digot û koma min jî li dû min dihat. Koma min wan hîn kiribû. Belê, koma te çend zarok bûn te hîn kirin? Hesa 22 zarok bûn. Hemû te te hînî stran kirin? 22 keçik bûn. Erê bi Xwedê koma Laliş 22 keçik bûn. We li ku derê we provayê xwe çêkirin? Li Selê mala Êzdiya. Aha te li wir ew kir. Paşî ge te kom hîn kir we li şeva got wan li daweta got wa televîzyonê gelek cara beşdar. Xwedê şeş meha min wa hîn kir. Ez wan çûne Mêlîcanê em bûne yekemîn. Em bûne yekemîn du car sê car ez bi wan re çûme daweta jî. Digotin em gotineyî nebêjî em li dû te neyên em nizan bêjin. Belê. Yanî ille te serkêşaye wan. Erê. Baş. Digot gotineyî nebêjî em nizanin. Baş e zarokê te ji hin ji nav komê de hebûn yan na? Na bi xwedê zarokê min nav komê de tune bûn. Gihîştibûne meslekê xwe. Belê ew kom kê arî kariya we kir meselen ga hûn ew zarok hema a topî ser hev kirin û. Ê bi Xwedê mala Êzdiya me li serê li mala Êzdiya çêdikir. Hingê Salih serokê mala Êzdiya bû. Salih hingê serok bû û ew ku dihat Mistefa Lala dihat. Vêga çiqa kom hene ew wan hînî dawetê dike. Ne stranê wan hînî dawetê miqamê dawetê. Em bê reqsê û bê dawet yanî a ge dîlan. Miqamê dawetê. Belê belê. Û bi Xwedê carekê gote min go, go meta hemşa Xezalê û Helalê û Narê tê min hîn kir. Min wî hîn kir. Ew miqam nizanîbûn min wî hîn kir. Xezalê û Narê min hez kiriye bes Hela. Hela Helalê zaf xweş e. Helalê min hez nekiriye. Tê kar bê Helalê ji min re bêjî. Hingam dikevne destê. Stranayê tê zi kar bê ji min re bêjî. Ê bi Xwedê ez dawetê zanim. Ha ha yanî reqs helal ye. Min got belkî tu bêjî stran heye. Navê reqsê helalê ye. Aha ji ber stran narê stran e û xezalê jî stran e. Na na ew ke dawet e. Narê te dî bi defê lê dixin, bi def û zirnê lê dixin û narê lê dixin. Erê ku stran. Û xezalê jî ferz dikim ka kî bêje ê bêje ê dijî ê bi reqs. Yanî reqsê wan başqe ne, ne stran. Reqsê wan başqe ne. Ji ber te dî meselan Ox strana Xezalê xwe te bê Xezalê û hêlî hêlî ew stran e na? Em ev milê xwe datîne ser. Belê belê belê. Xezalê hêlî hêlî delalê hêlî can. Belê û ya narê jî xwe te be hey nar hey nar hey nar. Hoy nar hoy nar hoy narê narê. Ew jî reqsa wî ye. Çavê reş belek xwarê narê. Belê. Ê komê çi xas bûn a reqisîn gava wa got. Xwedê 22 keçik bûn. 20 xort nava nebûn? Na, na tev keçik bûn. 22 keçik bûn. Belê. Min wa hîn kirî. Belê. Wextê gava xelata yekemîn li Mîhricanê dan wan çiqas kêfa te hat, tu çiqas kêfxweş bûyî? Ê bi Xwedê em bûne yekemîn, Xwedê kêfa min hat. Eba ez rast ji te re bêjim hingê xedir li min kirin. Wek çi? Meriv hinekî ewka xwe jî bêje baş e ne wisa? Belê çima ne. Xwedê min wa kire yekemîn ez û wan te dî min got em çûne ser sahnê me got min got û ew li dû min hatin em bûne yekemîn rabûy ca diya sahle anîn kirine nava komê. Belê. Mistefa Lala û Leyla. Belê. Mistefa Lala û Leyla. Got bira diya Salihê jî bi wan re were têkeve nava komê. Belê. Kumek kirine serê wê, ew ji me re kete roja Mêlîcanê ew ji me re kete nava komê. Belê. Weke dilxwestin kir, weke meriv rast bêje ne çêtir e. Belê. Ew bi me re kirine nava komê. Min got, bi serî min bûne min yekemîn. Şeş meha min wa hîn kir. Û xelat dan diya Salih. Bi serî min şeş meha min wa hîn kir. Serîn bûne yekemîn û rabû emele ew xelat anî da destê diya Salih. Em ê dawê li emele bikin. Îca ji wê yekê zaf dilê min ji wan ma. Min digot careke din e naçme ti tiştî wan. Eba dû re dîsa du car sê cara Şemdîn got em çûn. Belê ez vê carê emele li ku bîme. Tedî xedir li min kirin zanî. Belê belê bi rastî jî. Meriv rastî bêje. Belê gerek li gora tu bêjî ked û êkmekê te bû hemû tişt te kiribû yanî. Mistefa bi devê xwe got, Mistefa Lala bi devê xwe têlî min û Emîn kir. Mistefa Lala. Bi devê xwe got, Go me bêbextî bi te û mêrê te re kir. A bêja zilamê min. Go me bêbextî bi te û mêrê te re kir. Saet xweş ya ya ya. Eva xelf sal xelqê nake. Ya ya gel ya muhim tu pê radî bî ku te ewqa ked da. Yanî gelek cara jî kî bi rastî jî Erê min kiribû, min kiribû. Miletê me ne diva tişta tenê yanî me rêzgirtin ji va kesa re ev kesê gewlo kirî. Emele rabû xelatan bir da destê diya Saleh. Gerek got a vê hermetê eva şeş meha wan hîn dike. Eva şeş meh qirkû gewriyê bi wan re qetiyan. A meta hemşa bi serî te bûne yekemîn a ji te çû xelata min da destê diya Saleh. Dê Xwedê a bi xêr bike înşallah em emele bînim ê dewa xelata te dîs lê bikin. Meta hemşa dixwazî çî dê ji me re bêjî? Stran kî dixwazî? Ê wele tu zanî tu stranê bêjî ê dawetê bêjî. Ê dawetê bî stranê bî em dixwazin yek tu pê kêfxweş bî. Tu pê rehet bî. Dixwazî stran dixwazî ê dawetê. Ha tu zanî kam kîjan ê bêje. Yeke xweş em bêjin. Yek xweşik. Tu pê rehet bî. Ku stranê te hemû xweş in. Em dixwazin yek wilo tu pê rehet bî ka gelek cara xelqê meselen gotibî me ta emşe ka vê stranê ji me re bêje. Sihet xweş. Carna dawet in, carna şahî ne, tu çi ser xêlê bûka. Milet li wê derê mesel zanin me ta emşê strana ser bûka bêjî yan stranê dengbêjiyê bêjî bê ka me ta emşê strana ji me re bêjî. Strana Derwêşê Evdî tu zanê bêjî. Ê bi Xwedê ez dêjim, ez cana dêjim. Tê parçekî ji Derwêşê Evdî ji me re bêjî? Karim bêjim. Tê kerem ke. Hey lo lo delal hey lo lo delal hey lo lo delal Were tu yî delalê min î malê Wele tu yî zêrê min î li nava dismalê Tê şêrîn û ezîzê ber dilê min karê min xezalê Hey lo lo delal wahî. Û hey lo lo delal hey lo lo delal û min got wezê ne kîkî me ne milî me wele wezê keça zor te mil paşayê milî me. Û wezê bin konê reşî erebî de wezê rûniştî me û bi Xwedê hinga xelqê ji min bipirse bêje eslê te bav û kalê te kî ne û ez ê bêjim bi Xwedê wezê ji bav û kala de weze ê zîdî me hey lo lo delal wahî. Û hey lo lo delal hey lo lo delal û wele pozê kela Mardînê min go sere jêre û wele min go qey şev delalê mala min ê were li min bibe mêvêne. Wele delalê mala min ê xwe berdaye rişmil û qubalê ciyê madena zîv û zêre û wele bi Xwedê wê şevê delalê dilê min ê hatiye li min bi we mêvêne wele min dî delalê mala min ê destê xwe vîte berîka xwe şal û şewêle wele çixara xwe deranî Xwedê min got ez ê geriyam û maşka me nexuya bû cînara maşka me biribû min ê destê xwe tilî û pêçiyê xwe avîtine min ê dane ber wî agirê hêre. Min ê daye ber çixara delê le min dî mişk û mara serê xwe deranî ji qula dîwêre. Wele bi Xwedê setilî û pêçiyê min e zere zeytûnî bûne hêre. De hey lo lo delal wahî. Saet xweş, dengî li dinê bê Rebî, ev dengê xweş û şêrîn, hêvî ji Xwedê bi Tawusê Melekim timî halo di nav miletê me de, di nav civaka me de berdewam bê û da. Kengî tu bixwazî ku em karibin, hema ku em karibin em ê ji bona xatirê te û dînê Êzî û Laliş TV werin. Saet xweş. Û hezara me jî li gora apê Mîrzayê Çolo be. Miriyê te jî. Ku ev îmkan ji Êzdiya re çêkiriye, ev tişt ji Êzdiya re çêkirine, Her tişt Êzdiya re çêkiriye bira Êzdî jî bibine yek bi kêrî xwe werin bira berdewam kin hezar rame li gora apê Mîrzayê Çolo be. Miriyê te jî û hezar rehma Xwedê li bavê te bê dayikek wek te halo jî ji me re gotî karibî halo bernameyê me xweş bikî û halo tifaq û yekîtiya miletê xwe bixwazî em jî gelkî kêfxweş in me ta emşa. Ji me çiqa Êzdî hene wene Laliş TV. Xwedê Laliş TV mala heme Êzîdiye. Laliş TV em xwazin behsa miletê xwe bikin, em xwazin behsa bûyerê xwe bikin. Bi rastî jî kê Heta xweş bi rastî jî kê miletê me yê Êzîdî me cihê xwe terikandiya, me malê xwe hiştiya, me milkê xwe hiştiya. Xwedê em belawela bûne, xela hero me dikuje. Em xwazin. Tişkî ji xwe re bikin gem karibin xwe komî ser hev di bikin em ji nav mileta neqelin we gotî yekîtiya me hebê îtifaqa me hebê em ji wek vê qa dinyayê wek te gotî xelk nima te'dêl me bikê xelk nima me talan bikê tu bînî meselen herêma Xalta maşallah 300 400 gundê wan bû nemana herêma Torê. Tirkiya hemû êzdî bû, hemû ahaq wan qelandî, weke Şengalê wan qelandî. Heta evê êvê zîdiyê me yê Ermêniya malbata mala rehmetî Apê Mîrza û heme ew jî Serhedê bûn feqîr ew jî talan bûn. Rast e cimeta Emşê em xwazin gotinik te stranî te ge tu bêjî ji me re hinî ge bala te kişînî hene. Serbûka bê yan stran bin yanî şer bin. Stranê şera tu zanî? Ez zanim ê şera. Ê ku şerî tu zanî? Ez ê mala Faro dêjim. Ez. Şerê mala Faro zanî? E. Em dixwazin parçekî do ji wî şerî ji me re bijê. Tu hazir bî? A. Dê kerem ke me te emşev me parçekî do ji şerê mala Faro jî li te guhdarî bikin. Wayê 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 û sitiyê digolê lê Fatîhayê korê nemayê betara çavê tirjiyayê Û şerekê çêdibû li girê Qirênê li qula di derî û li Şêx Hiseynê Soranî çiqa wa li jor e. Weleş siba Xwedê ve û bi tûmê eskerê Tirko cemsê esker xwe berdane serê Ahmedê Îskan bavê Misto ê tevî 18 xorta ve û çiqatê û ore ore. Mi go xwezînga li axayê delal dibû tal û tengî Bira ji nava koma xwe ya tê de derketa Serê Evdê û Ezedînê Simbêl Sorê Ji peyayê bavê min re Bi kuştana koma qol qazim û qumandan û mîlazima û xweyê bavê min û çiqa ha wîr dorim Were axa û de nabe wê maqûlo de nabe Tivingçiyê xezebê de nabe û reysê taqîbê de nabim. Nîşançiyê sedorebînê de nabe û rayî û şêwrê mala Faro ye gelekên. Ketine çola xerzayî qesra rengîn û bi Xwedê berî bavê Misto nabim. Belê me te emşem gelek gelek spasiya te kin. Gelo ez xwazim pirskê ji te bikim di vî emrî de maşallah hîn jî tu ciwan î. Di ciwaniya te de Gelek spas. Di ciwaniya te dengê te çawa bû? Yani dêhnê xwe dimê de wilo di vî emrî de qiraetkî tu bêjî bi rastî guhê me reş dengê te aciz nabe. Dica gelek cara tu li dengbêj na guhdarî kê tevlî ku gelek bi nav û deng in jî tu bînê ge ji rêya stranê derkevin. Ez nikila dengbêjiyê tînim. Ay saet xweş. Ya te xweştir. Ciwanî te çawa te stran? Bi Xwedê dengên pir xweş bû. Bi Xwedê hinga ku min dest pê kir min got, bi Xwedê geleka teyîbê xwe danî datanîne ber min digot tu bidî xatirê Xwedê tu ji me re banta dagirî. Bantên te hene gelo? Bi Xwedê bantên vêga hene. Bantên min ma na na ê na ê kev na. Eva beriya eva beriya 30 salî min çêkirine. Bantên min li mal zaf in. Bantê te ê ku beriya çend salan e? Êm çêkirî eva beriya 30 salî min li Alman çêkirine. Ha ha, gelo tu karibî tê karibî bigihînê me bê ka bi çi rengî te Ez ê ez ê lê dînemîşkim ku xira nebûbin ya li mal in. Tu bi xwe stirînî? Erê ez im ez im. Yanî bê bê. Ema tiştê ez zanim min tê de gotiye. Ê wela tiştekî gelkî baş e ge arşîfê te li cava 30 salî li mal in ez ê dînemîşkim ku xira nebûbin. Xira nabin bend bi Ez karim deha jî te re bişînim. Bend bi xwe nakim. Te çend bend çêkirina? Xwedê bi hesabê min 30 band jî heye. Torbakî tije. Heme ê ku herce heme eynî stran yan stranê başqa başqa? Na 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 ma hema çi strana hebe em tê de gotiye. Maşallah. Min got ez ê bêjim te dî Min got hê ez ji xwe neketim ez ê bêjim bira ev stranên hin dane bin bira di band de bin. Belê. Careke ez herim jî bira ev ev band bira li mal bin. Walla ga min zanîbû ew nê bû te bandê xwe bîne min nizanîbû. Ê Xwedê va 30 salî li mal in Apê ez min ê ji min re dîne. negot negot ez ê me te Belê walla min emşa ji gotê. Nego dengbêje nego ê bi sirî Negot, got mayê ne. got ê bi mir werê min got ser çavan min Nego yanî dengbêje. na na. Ê qet te nizanîbû. Me te emşa ji kuzam emşa Te navê min sah nekiribû. Belê bes sed emşa ye. Ez ji kuzam min nizanîbû dixan me Emînî ji heta Ez deh car li televîzyonê derketim. Ez zanim gelek caran min dîtiye ji Ez kê çûme Rûpertal, ez çûme Balçîqa, ez Erê sê çar caran mehrejana çûme. min dîtî bes min ji ku ha min ji ku zanîbû meselen pîreka apê Emînî. Ez sihet xweş. Meselen ha belkî Çê dibe. gelek cara te min bibînî li derna de tu ji ku zanî birê min kî ya bavê min kî ya Sihet xweş, sihet ji xweş. wê kê min Rast e, rast ji min ji min werkirî got zê pîreka xwe bînim got ser çava mal mala we bes negotî min deng Sihet bêjim. xweş. Min got Bes min dîşa dîsa baş bû nisîbê min hebû te ji xwe bi me da nas kirin. Qismet çêbû. Ha elhemdulillah qismet çêbû saet xweş. Me te emşa gotinik te yî dawî ji bo miletê Êzîdî ji bo kanala Laliş TV ji bo pêşeroja dengbêjiya miletê me ji bo na jina tu karê çi bêjî meselen hal û û gotî dayikek tu strana bêjî ji bo na jina tu çi bêjî. Xwedê ji min ve çiqa Êzdî hene tifaqa wan çêbive hev bigirin Belê. û wene Laliş TV. Ku Êzdî tev hev bigirin dewlet jê arî wan bikin qeweta wan ê çêve tiştekî wan ê çêve. Belê. Û jinbe jinê Êzdiya yeke karibe ê di yaşê him de be jî gênc bin jinbe xwe hîn kin. Belê. Jinbe xwe hînî va strana bikin stranê me xweş in, kultura me xweş e, zimanê me xweş e, zimanê me î zafî zengîn e. Belê. Jinbe xwe hîn kin û ev tiştê me hema tim û daim ye li dinyayê bin. Belê. Me te emşa te hewl neda meselen tu tişkî çêkê ji dilê banta ji arşîfê te meselen ne tu bi tenê lê guhdarî bikî dê belakirin. Meselen wek wa qasetê. Weke qilîb. A, wek wa qasetê te dibêjî meselen belkî li ba te tenê ne. Erê qasetê min li mal in xwedê torbe de ne. Erê li ba te ne meselen ji me re lazim bin, ji me re lazim bin. Ji te re lazim bin ez ê teva me te. Çawa stran hene stranê miletê me yek lê guhdarî bikê carna. Ez ê lê birênim ku xira nebû bin li mal mane. Carna jê dîmenê gunda. Eva yek ew kê di qabê xwe de ne nizam. Belê dîmenê gunda meselen tu derxê dayikek wek te stran kî li ber bêjê xweş e bi rastî jî kê. Ê Xwedê bi hesabê min ez te dî kes ji min tehl nabe. Belê. Ez ji min kes ji gotina min aciz nabe bi hesabê min. Na na sedî sed yanî di vî emrî de ez bînim. Ê kî aciz jî be mala ya be. Na na li vî emrî de yanî. Kî bi ecbîne jî mala ya be. Ez tevlî mesela ez ne dengbêjî ez kewok însankî guhdarê stranê me re ji dengê te aciz nabê. Dengê te wilo. Sihet xweş. Tu jî zaf delal dê jî. Tu ji xetê dernakevî. Wek wek caran wextê ereba kevê rê rêya xwe rast girî. Te dî tena ne meselen hal û çin û tên eya te tu ji xetê dernakevî. Sihet xweş. Tu jî pir xweş dê jî bi Xwedê. Spasiya me te xwe kim. Daxwazîk te ji bona Laliş TV taybetî heye ji bo televîzyona me? Ê wele ez gelek spas ji wan re dikim. Ev ê ku xebata wê dikin. Ev ê xebata Laliş TV dikin. Xwedê ji wan razî be. Xwedê qewetê bide wan. Serketin ji wan re, ji te re. Tu jî yek ji wan î. Ji min ve ji min ve gele êzdî xwe binê û programa çêkin û delal bimeşînin û û se piya bisekine û hinda nebe ema tim hebe û ji min ve geleke weke te va tişta çêkin û Laliş TV ew kayê mezin bibe. Em jî gelek gelek spasiya te kim rastî te îro gelek gelek moral dan me dayikek wek te îro bû mêvana me em hêvî kin Ji miletê me yê Êzîdî çi defret û îmkanê wan hebin, dengbêjî bê, siyasetmedar bin, sinetkar bin, xwendevan bin, textor bin, gihal û ew jî piştgirtiya me kin. Ev hatina te jî kê ji bo me tiştekî gelkî gelkî mezin e û tiştekî gelkî giring e. Piştgirtî ne bes hema bi malê dinyayê tenê ye. Her tiştî, her tiştî, çi ji meriv were. Gelek miletê me yê Êzîdî hene, textor in, mihendiz in. Sihet xweş, sihet xweş. Ji te re bêjim em karin gelek bername çêkin bes xwe nadin ber yanî. Çima gelo? Nizanim. Çima gelo? Nivîskar in, na hazir nabin. Kar hinekî. Hunermend in heta gelek hunermendê Êzîdiya ê ku me got wana ku bixwazin hûn bibin mêvanê bernama me, milê xwe pê giran kirin. Belkî ji gelka werkirî em wan dawe nakin. Telîfonê me li ber her kesî ne. Her çi kesî ge bixwazê werê Laliş TV a ya jî a pê Emîn ev zêdeyî salkê bêhtir ez li benda wî me û camêr li gor soza xwe derket wa ew jî hat Wela got û hat. Ew diyariya herî mesir tu jî anî kirî mêvanê me. Xwedê ez jî ji bo yî xatirê, ji bo yî te û ji bo yî Laliş TV. Em gelek gelek. Ji bo yî dînê êzî. Em gelek gelek. Ez lewma min got zê werim. Em gelek gelek. Tedî ez zanim, min got ez ê werim hema belkî ez jî hineka bêjim. Min di nava xwe de got. Walla Emîn jî got. Ji min re wek mizgînîkê çi bû, wek diyarîkê çi bû. Gelek spas. Gelek gelek spas. Tu stranek di ji min re bêjî û paşî bernama xwe bi dawî bîn. Yek wilo dawetê. Ya dawet saet xweş. Tu zanî. Kerem ke kerem ke. Ax lê weso lê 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 wesîlayê way way Teşî rêsê lê weso çû sarayê way way Te por sorê lê weso hine dayê way way Mala weso lê weso li tara jorî way way Stûyê weso lê lê mircan û morî way way Ax lê weso lê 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 wesîlayê way way Mala weso lê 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 ji mala wê de way way Qirka weso lê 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 gaza zêde way way Weso di ramîsêm lê weso di malbavê de way way. Em gelek gelek spasiya te kin meta emşê bi rastî jî kê carna me rû ê wek we guhdarî kê wek fihêtiyê bi me ror çêbê stranin jê hene em bi xwe jî bêjin Xeberê wê em nizanim çi. Mesela ev strana niha Eyla Weso te got ew wextê bê Eylê Wesê Leylê Wesî layê vî cihên jê bê te şîrêzî. Ê mana te şîrêzê çi em nizanim bes wextê tu bê. Ew zimanê wan ne saz xwe re rebena. Te şîrêsê te şî ez jî zanim çi ye û tu jî bes. Me nizanim bê te şîrêzê lê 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 çû sera em nabê te şîrêsê. Me te emşî bixwazin stranek wilo govendê dîlanê te ji me re bêjî. Ez ê bêjim ev çol bi dar e lê meyrê meyrem e. Ok. Gelek gelek xweş e. Dê mîl me ta emşî û strana ev çol bi dar e. Lê meyrê meyrem e. Dê kerem ke me tê. Ev çol bi dar e lê meyrê meyrem e. Ev çol bi dar e li erdikê rûmenê. Gur tê bi xar e lê meyrê meyrem e. Gur tê bi xar e li erdikê rûmenê. Şîva gurkar e bi lê meyrê meyremê Şîva gurkar e li erdikê rûmenê Ev çol bi gez e bi lê meyrê meyremê Ev çol bi gez e li erdikê rûmenê Gur tê bi lez e bi lê meyrê meyremê Gur tê bi lez e li erdikê rûmenê Şîva gurpez e bi lê meyrê meyremê. Şîva gurpeza li erdikê rûmenê Ev çol bibîye bilê meyrê meyremê Ev çol bibîye li erdikê rûmenê Gur tê hêdîye bilê meyrê meyremê Gur tê hêdîye li erdikê rûmenê Şîva gurmîye bilê meyrê meyremê Şîva gurmîye li erdikê rûmenê. Saet xweş be ta Emşê dîsem gelek gelek spasiya te kin îro tu bûyî mêvanê mala xwe mêvanê kanala Laleş TV hêvî ji Xwedê û Tawusê Melekin dayikê wek te timî di nava de emir dirêj bimînin hem şîretkar û hem jî halo dîroka me û çîrokê me timî halo bînê bîra me gelek gelek spas kin. Înşallah me gelek car werin. Gelek spas. Kengî tu bixwazî. Spas gelek. Belê temaşevanê hêja û delal hêdî hêdî em gihiştin dawiya bernama xwe. Bernamek taybet bû bi rastî ji bo me wek mizgînîkê bû wek diyarîkê bû îro me ta emşa bû mêvanê bernama taybet. Em gelek gelek kêfxweş bûn û spasîke taybetî bo hevkarê me War Vîdeo Arasê delal û hemî xizmetkarê War Vîdeo heta bernameke di xeleke de bimînin di xêr û xweşiyê de. Silavê hunermend Xelîl Derbas û Sêvo Derbas bo hemî temaşevana û dem baş.